Gentlemen, this is your captain speaking. Sind nicht tot, wir leben auch nicht, alle anderen fahren. Aber Serdecznie unutmuş no? Piştî hingî dîte nexweşiyek belav bî li Tirkî xelek zimanê Tirkî ji bîr ket zimanekî tavît ku ne Tirkî ye. Derkevît ew zimanê xelk pê tavît Kurdî ye. Ev pêngava gereka mezin e ne ya pisanahî ye jî ku kesê we nekiriye. Zaravê Soranî zor zaravekî xweş e. هاوکاری من هەیە پێشتر لە زانکۆستی بوو بۆ ئێستا لە کوردستان 24 کار دەکات. Bis auf ihre Sprache. In dem Moment, da fingen die Leute an zu klatschen und zu jubeln. Aufgeschreckt durch die Geräusche, da flogen Hunderte von Tauben hektisch auf. Und in dem Moment. Ey ji hunermendê gelekê têja ku bi rastî jî bi maweyekî gelekî dirêj e xizmeta huner û hunermendan diketin taybet li Berlînê. Mamoste Ehsan Baroşkî ji wan kesan e ku herdem tiştên ciwan û tiştên ku bi rastî serê me de ku em neşên bikin ewî li Berlînê pêngavên baş avetîne bo festîvalên ku li Evrîka li Berlîn têne kirin Kurd cihê xwe bibînin. Lê pêngavên gelekên baştir nûkeyê havetin ku Kurdan wekû beşdariya Kurdan an ku endambûna Kurdan di nava Umemul Muttehide li Evrîka bine endam yanî tenê welat welat beşdar dibin di nava vê fîstavala henê an ku vî kongirê henê. Ez şanaziyê dikim ku ez xelkê Berûşkê me ne besê Dihokê û hejartirîn mihel ez şanaziyê pindê dikim. Endambûna Kurdan bo nimûne heker em wêrê de beşdar dibîn ev pêngava gereka mezin e ne ya pisanahî ye jî ku kesê we nekiriye ku ev pêngava henê bo şanoya Kurdî bihête havêtin tenê welat di nava van konferansan va fîstevala de beşdar dibin. Yanî dê Kurdistan bite êk ji welatan resmî endambûna. Mamosta li ser hindek kar diketin. Ev rikema tine baxçî wî ku em li wê rê pitir pêzanîna bizanîn behsa wê pêngavanê pavên silav û rêz mamosta. Çawayî baş î? Silav û rêz. Silav û rêz. Maşallah. Silav Sîdî Ehsan. Serçavê dibin. Siha çawa? Varde çane? Bo berî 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 nêzîkî çar salan ez hatime vî baxçeyî gelek dîkorên ku li Kurdistanê hatine çêkirin taybet bo şanoa li vêrê weko erşîvek danaye pêngava gelek ciwan. Wê rast e. Siha çawa inşallah? Gelek memnun spas. Çawa bireve çît? Hêşta hunermend û ew kesên berniyasên Kurdistanê xtî têne Berlîn têne defte. Bêguman. Hemî têne vêrê û vêrê dibînin jî. Em vêrê dibînin baxçeyê hunermendê di Kurdistanê ye, baxçe malê hunermendê di Kurdistanê ye. Barabtirîn hunermendê ku serdana me kirî li Berlînê, bi xweşhalî ve me pêşwaziyana li vêrê kirî. Hunermendê dî mezinê tatîn, siyasetmedarê tatîne vêrê. Vêrê em barabtir danîn bo hindê ku em kom vebîn, tu dizanî li bajarekî wekî Berlînê, metropoleke wekî Berlînê cihê dîtinê bo çend kesa yan ku mirov serbest azad rûyî te xwarê ya bi zehmet e. Ya bi zehmet e û hindek ca qedexe ye jî hema. Rast e, rast e û ji ber hindê jî me ku vêrê ya danayî. Hem bo hunermenda, hem bo hunerdosta, hem bo nivîskara. Hatina min ez çend kîlometra dîr hatîme da ku em hindek pisyara ji te bikin. Endambûna me Kurdan di pêngaveka geleka ciwan bîtin ev dike weke Umemî Mutehîde cara dibêjin. Bêguman, bêguman. Ez çi birîna xwe gelek. Diçim ku ez te wastînim, ez wisa nahêlim, ez wisa nahêlim gelek baş e. Cêdaxê ye, êk kêşê me yê serekî yê Berlînê ew e ku ev sala bi taybet heta geleka kêm e. Û tu dizanî jî hem bo mirova û hem bo vê ziraetê vêrê jî roj pêdivî ye. Gelek baş e. Tu ji wan kesan tu gelek kar dikî. Cenabê te di nava Almanan de gelekî berniyas e wek hunermendek û şanovanek. Cenabê te şano Berlînê bi xwe kar dike ya? Ez bi xwe yanî ez li Berlînê min kar kiriye. Ez hunermendekî azad im. Min çend sala wekî hunermendekî fest ku dibêjin yê sabit min derhênerê mala şanoya netewî ya Almanya kar kiriye. Bes ev e heta ku meha heft jî ez kar dikem bajêrekî navê Wiesbaden e nêzîkî Frankfurt e. Paytextê herêma Hessen e. Li wê rê heta heyva heft ez li wê rê wekî derhêner kar dikem. Wana dey, wana Belê belê ew mala şanoya netewî ya Almanya ye ya Miqat'a yan ya herêma Hessen e yek ji wan herêmê nav û dengê Almanya ye. Baş e. Keyfa min gelek vê pertûkê hat. Ev pertûke ji pertûkên gelekî girîng e li Almanya ku baştirîn û ka ev rike çi şano bi mawê deh salin çûyî de ku hatîne pêşkêşkirin û hatîne çêkirin di vê pertûkê de li Almanya Almanyayê xirê ez behs dikim ku deh salên çûyî ka çi şanoya giring ku ew şanaziyê pê diben di nava vê pertûkê de hene. Çar ji van çar karê te di nava vê pertûkê de hatine diyarkirin. Em şanaziyê pê dibeyn ku derhênerekê wekî te ev rike em serê me pê bilind e. Ew çar karê wan destnîşan kirîn. Yek ji wan ew opera ku revandina kiçekê ji Heremsera Paşay de yan Sultanî de ya ku me ji 2009 were em pêşkêş dikeyn heta ku 2022 yê jî me pêşkêş kir yanî ya berdewam bî. Yek ji wan bê ku me biriye bajarê Silêmaniyê ya ku dibîte yekemîn operat mêjûa Kurdistanê û Iraqê de ku hatîte pêşkêşkirin. Yek ji wan ew e, yek ji wan me romaneka Selman Rushdî min derhênanî bo kirbî ew ya destnîşan kirî, yek jî min bi xwe şanogeriyeka nivîsî û pêşkêş kirî. Tirkî û me hunermendê cuya Îsraîlê, hunermendê Tirk, hunermendê Kurd, hunermendê Alman me her çar Stenbolê kom kirin, me prova kirin û me înan berhemê şanoya netewî ya Almanya bî. Ew jî tê de ye. Axir şûlê min jî yê ku me kirîbû dagîrkirinî tarîkî ya ku romaneka Bextiyar Elî romaneke ku cihê şanaziya hemî Kurdan e. Ez dibînim romaneke êk ji wan e ku bibîte çêbît bibîte cihê xelata Nobel bo kak Bextiyarî. Dagîrkirinî tarîkî me şiya li ser depê şanoya mala Neteweyî ya Almanî pêşkêş kiriye. Babetê vê gelek babetekê giring e. Babetê wê yê mêjûyî li 1945 heta ku 1994 ye ser qedexebûna zimanê Kurdî ye bi kurdiya wê li Tirkî. Şêweyekê gelekê abstrakt yê nivîsî, gelek xweş yê nivîsî. Her kesekê vê romanê bixwînît dê zanît ka Kurdê Bakur bo çî bi Tirkî diaxivin. Boçî ku em çîne layê dî em bîrîn biçûkê wan jî bi tirkî daxibin. Serekaniya wê zanînê ev e. Sabit vêrê daye her çi kesekî vê romanê bixwînît dê zanît nehametiya nehametiya kurdbûnê li Tirkiya çi ye. Dê mirov wê gavê zanît ka Tirkiya şiya çi biken dijî kurda. Ka çawa viya şiya nenî zimanî wekî bingehê kulturê kurda ji nav ben. Yê welê kirî ku kurd heta nike jî Heta nike jî ew kêşe heye. Heta nike jî kurdê di me, roşenbîrê di me yê di Bakur gelek tirkî diaxivin. Plana kurd bi zimanê xwe neaxivin li Tirkiye merema wê diyar e li vê rê de. Bêguman. Yanî bi kurtiya wê gelek bi kurtiya wê kabrayek bi şev rat bîte spêdê rat bîte ve bi zimanekî diaxivît bi zimanê tirkî nîne. Zimanê xwe ji bîr diket. Ew hemî xelk lê kom bî dibêjît ka ev çi ziman e. Wî wextî zimanê kurdî memnûh kiribî. Piştî hingî dibîte nexweşiyek belav bî li Tirkî xelek zimanê Tirkî ji bîr ket zimanekî taxvît ku ne Tirkî ye. Derdkevît ew zimanê xelk pê taxvît Kurdî ye. Mîn te ser hin dibêjin baş e em çi li van mirova bikeyn. Ev ê zimanê xwe ji bîr kirin, zimanê Tirkî ji bîr kirin. Ka em çi li wan bikeyn. Vêca ji hemî texê miletî, melayêt wan, eskerê wan, hindek wezîrêt wan, doxtorêt wan, hemî bajêrêt Tirkî ev nexweşiye belav bît. Piştî hingî derdikevît ku ev zimane ne zimane ene ne zimanekî biyan ya zimanê wê wê menteqê ye. Heta ku di mayîka wê jî kabira dizivirîn te başûrê dibêjinê here başûrê Kurdistanê ev zimanê tu pê diaxivî hemî li wêrê pî zimanî diaxivin. Te çi kêşe li wêrê nabin. Ew kabirayê ku tirk bî ku zimanê xwe ji bîr kirî zimanê kurdî diaxift û. Çendî nehametî hatine ser wî da ête kuştin û teedayê bi dizî ve birî û çîte Kurdistanê li wêrê bi azad jît. Sie wissen ja nicht einmal selbst, was sie sind. Irgend etwas zwischen Mensch und Tier. İsmet Oktay hat ein türkisches Herz. Auf das Herz kommt es an und nicht auf die Sprache. Ob du lebst oder stirbst, ist dem Staat völlig egal. Aber Vater, ich bin ein bisschen anders als du. Ich habe Mitgefühl und weißt du, manchmal, da tue ich mir sogar selbst leid. Ich verstehe nicht, warum dieses Land mich allein ließ. Bextiyar Elî Şay, Kak Bextiyarê Şay nimûneka geleka baş bo romana kurdî û taybet me bo Elmana pêşkêş kir ku Elman bizanin kêşa me kurda çi ye. Ka ku dibêjin meselen kurd terorîst in, bizanin heçê vê romanê bixwînît yan wê şanogeriya me dît me kirî bibînît dê zanît kurd çi ka çi hatiye çi plan hatiye kirin. Çi çawa danaye ka çawa zimanê kurdî ji nav ben. Yanî ev ev dumayîka berhemê me ye. Ciwan e, quality gelek ciwan hatiye çêkirin. Hêvî dikim ku her kesekî pişitin bi dest xwe ve bînîtin. Pertûyê gelek gelek diya mifabîtin û şanaziya bû me ku we kar li ser vê kiriye. Bû her bû tarîx jî mamosta Keval Sidqê mamosta hunermenda Duhokê ev romane kiriye Elmanî û amade jî kiriye bo şanoyê. Çunkî min bes karê derhênaniyê kiriye. Ev yek ji wan karan e ez gelek şanaziyê pê dikim. Berga çakêtê min daye. Ez bi bawer ew kes bawer e ku baweriya xwe bi Tirkî tîne. Endambûna Kurdan ya ji min ve bes welat lazim e beşdar bin û bine endamê tindê. Bêguman. Bi rastî jî yanî kar kirin li ser dewletbûnê gelek rêkê teyîn. Siyasetmedarên me ev e 100 sal ev e 120 sala yê pêkolê dikin eskerî û siyasiyên ku Kurda bikene dewlet. Ew ê sexwe dikin, hem mihawile dikin, serketî bin serketî nebin ew mêjûwa li wê rê em ê tê de heyîn. Bes gelek rêkê diyê de heyîn ku em şeyin Kurda berî wekî siyasî bine dewlet keyne dewletek de. Êk ji wan malê yan enstîtûtê cîhanî ne yê ku dewletê mezin tê de bes endambûn bo dewletan e jî. Yanî bes endamê wan dewlet in. Bo nimûne ew welatin giring. Dewletên giring yanî bo nimûne Fransa me ew dî merkezê wê jî Fransa bî. Sîn ya tê de hey, Rûsya tê de hey, Almanya tê de hey, Swîdya tê de hey, Îtalya tê de hey, Îspanya tê de hey, Emrîka tê de hey. Hemî hemî dewlet Ereba barab te Îrana tê de hey, Tirkiya tê de hey, Iraq xwe ya tê de hey, Iraqa tê de hey, dewlet Erebî barab tirê tê de hey. Giringiya vê çi ye bo Kurda? Min carekê sê Nûnerê ITA'ya Ewropa min birine Kurdistanê li Hevlêrê me hunermendê Kurdistanê xir kom kirin me gotê da hewa bikeyne endam yanî da Kurdistana me bîte endam. Cihê daxê ye wê gavê wextê hindê jê nîne sera gelek tişt tê yê ne ber çav biçûk gelek biçûk pêk nehatin. Hindî min gelek pêkolê dî kirin ku bi şêm careka dî bikem min dît nayête kirin wisa wisa nayête kirin. Min bi xwe wekî şexs bi tenê min biryar da ez Başûr bikeme endam. Dê pêkol. Yanî min biryar da ku ez pêkolê bikem başûr bikeme endam. Bêyî ku dikem. Endambûna wê çawa ne? Bes ne bi sanahiyê tu bi tenê. Bi sanahiyê bi sanahî nîne. Cihê ez tê de şol dikem cihê biryardanê ye. Yekemîn yan dibêjin ez tenha kurd im ku di ITI'ya alemê de ku ez dibê endamê wê de. Û rêve yanî ez endamê rêveberê Elmanya me. Elmanya Qursayeka mezin ya di vê ITI'yê de heye. Serokê ITI'ya cîhanê ye, kabrayekê Swîsrî ye, bi wasiteyê Elmanan mitearifa li gel kirî û yê nêzîkî min e, yanî yê bîye hevalek, Biancone ye navê wî. Wextekî carekî jî min gelek Kurd birin da û çîne li Fransa me dît jî li wê rê, me niyasîna wî jî da biradera. Ez ê mihawilê dikim bi wasiteyê Elmanya, bi wasiteyê Îtalya, Wasteyê Fransa. Wan peywendiyê te heye. Wan peywendiyê min ku ew bişên lobiyekê em çêkeyn, Kurda bikeyne endam, Kurdên Başûr. Û bi şertekî jî Iraqê muwafqa kirî ku dij nebît. Ez hez dikem ev ê bikem ser dewletê cîran de, çunkî heger dewletê cîran bes bizanin yan bes citewî kar li ser bikin, çêdibît nehêlin. Ez hez dikem eger em wekî Kurd neşên wekî dewlet bibîne endamê Umma Mutehîde, em şên hunermendê Şanokar, bibîne endamê Umma Mutehîde. Bingehê serekî li Fransa bû, bo çi li Belcîka û Holandayê tê kirin? Konferansa wan her sê sala carekê tê kirin. Her salê jî her sê sala carekê jî li erdekê tê kirin. Ka kî ji dewlet mêvan diket. Ez texmîn dikim Kurd dê şên gelek îstîfadeyê ji ITI kin wekî hunermendê şanokar. Ez çûme dev Doktor Yûsif Reşîd ev ê Duhokê. Kak Eyûb jî cihê rastî jî cihê şanaziyê ne ku dibîne yanî ku bijin cîlekê nû dê şêt xwîneka nû êxîte nav hunerê Duhokê de. Cihekê gelekê dilxweşiyê ye. Ez çûme dev gotî bû ka harîkarî çabîn. Min gotî harîkarî ne hewce ye ama dê îtisalê bi ITI ken hewa çi divêt dê hazir bin. Hewa çi divêt? Hewa divêt meqedê dirasî wergirin yê macistêr û doktorayê ITI çi biha bi rekî bixît. Hewa divêt workshopa bikin ITI çi biha workshopa bi rekî bixît. Hewa divêt tebadileka camîî bikin, alûgorkirineka camîî bikin ITI çi biha biket. Çunkî camîeyê gelekê girîngê cîhanê endam in di ITI de. Malê şanoyê cîhanî yê meşhûr endam in di vê rê de. Wollen die Gläubigen den Verkünder anhören? Ja! Gibt es einen Gott? Gibt es einen Teufel? Wow! Wow! Ja! Wow! Oh Gott, mein Heiligenschein scheint eine Tatsache zu sein. Was wollen Sie? Naja, das Übliche. Ein unabhängiges Vaterland, Religionsfreiheit, Entlassung politischer Häftlinge, Lösegeld, Gerechtigkeit. Zeit für das Opfer. Opfer? Märtyrertum ist ein Privileg. Wir werden sein wie die Sonne, wie Sterne. Ev şanogeriya me nêzîkî 500 hezar euro serf kiribû. Ew opera me kirî milyonek û 100 hezar euro serf kiribû. Bi xêr bin. Jiyan li Ewropa bi zehmet e. Lê evro eme mêwanê cenabitîn li Stockholm zor spas Şayla Xan. Bi xêr bin ser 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 çawan. Zor xweş abim li nizîka wê û dibînim. Tu li Stockholm de mînî? Bele. Tu li Stockholm nî? Na. Baras. Saetek lê re dûr im. Okay. Gelek baş e. Wan zanî li Stockholm de. Na saetek lê re dûr î. Belam Stockholm hemû yanî nêzîkî ew bajaranê re xwe dûrî Stockholm nêzîkî. زۆر زۆر دوور نییە لە ئۆپسالا و ڤێسترۆس و شارەکانی کە بەڵام من هەمیشە حەزم لە شاری گەورەیە هەمیشە لە پایتەختەکان دەژیم. زۆر باشە. هەر وڵاتێ لە کوردستانیش بووم هەر لە هەولێر بووم. لە هەولێر بووی؟ لەبەرئەوەی ژیانە هەولێرێ و ژیانی هەولێری خۆش و تا درەنگی شەو خەڵک هەیە وانییە؟ دوو دنیای جیاوازن بەڵام بەڕاستی کوردستان شتێکی کەیە. ئێمە لێرە هەموو شتێکمان هەیە هەموو امکاناتێک هەیە بەڵام دڵمان و فکرمان هەمیشە لە کوردستانە وایە. زۆر گرنگە خەڵک لە ناوخۆ واتە لە کوردستانەوە بزانن کە لایەنی باش و خراپی هەیە ئەوروپا ئەوە نییە کە هەموو شتێ من زۆر جار دەڵێم ئەوروپا هەرەوە نییە جانتایەک بگری بەدەستەوە سەفەر بکەی بچیەوە کوردستان ینی چونکە پڕ لە سەختیە پڕ لە بەرزی و نزمە پڕ لە ناخۆشیە پڕ لە غەریبیە زۆر جار تووشی ڕاستیستەکان دەبیەوە مەسەلەن قسەیت پێ دەڵێن دەڵێن لێرە چ دەکەی بۆ ناچیەوە بۆ وڵاتی خۆت زۆر جار ئەسڵەن شێوازی کارکردنی ئێرە ژیان بەو جۆرەیە تۆ دەبێت کار بکەی زۆر کەس هەیە لە کوردستان ئەسڵەن کاری نەکردووە جا بۆ ئەوانەی کە بەڕاستی ئەسڵەن کە لە ژیانیاندا کاریان نەکرد و نایان هەوێ کار بکەن ئەوروپا ئەسڵەن باش نییە. لە لە ئەوروپا تو کار دکەی لەسەر کاری ڕۆژنامەڤانی یان نا یان بە تەنیا بۆ سۆشیال میدیا ئیشەکەی ستا؟ بەس بۆ خۆم ئیشەکەم بۆ سۆسیال میدیای خۆم پلاتفۆرمی ئینستاگرام و تیک تۆک. وەگەرنا پێشتر من 2012 تا 2014 لە کاناڵێکی کوردی کارم دەکرد بەڵام ئێستا لە مێدیا کار ناکەم فەقەت بۆ خۆم کار دەکەم. زیاتر بینەرانی تو کین؟ بە دڵنیایەوە تۆ لە تیکتۆک دەتوانی بیبینی کە ئەو خەڵکەی سەیری دەکات لە چ وڵاتێکەوەیە ڕێژەی لە تیکتۆک دەتوانی بیبینی کاتی سەیری ڤیدیۆکە دەکەی ئینستاگرامیش بە هەمان شێوە بەڵام تیکتۆک جوان دیارە دەڵێ مەسەلەن ئەوەندە پرسەنتە لە عێراقەوەیە ئەوەندە کوردستانە ئەوەندە. UK یە ئەوەندە سویدە هەموو بە گشتی سوید و کوردستانە. سوید و کوردستان. بە دەرەجەیەک کوردستانە. 80% کوردستانە. گەلێک باشە یعنی کەواتە دەبێ ئێمە دیار بکەین ڕاستی ئەوروپا چۆنە؟ وانە من زۆر جار باس دەکەم. باس دەکەی. زۆر جار باس ئەوەی ڤیدیۆکی تم دیتووە ئەوەی کە لە کەسێک لە کەسێکی ڕەش لە ناو پاسدا ئەو ڤیدیۆم دیتووە یعنی وتم با ئەو شتانە هەبیتن چونکە لێرە و لە ئەوروپا هیچ شتێک بەلاش نییە. نا. یعنی من ئەو ڤیدیۆیم دانا و لەسەریشی قسە دەکەم ئەم ڤیدیۆیە بۆ چییە؟ ئەم ڤیدیۆی ڕووبەڕووی خۆشم بووەتەوە بۆ ئەوەیە کە ئێمە هەموومان لە سوید بە تایبەتی شاری ستۆکۆڵم وایە کە تۆ دەبێ مانگانە کارتێکت هەبێ بەو کارتە هاتوچۆ بکەی هاتوچۆی خۆت بکەی جا چ قیتارە چ ئەوەی کە کەشتیە یان بۆتی بچوک بچووکە یان با بڵێن کەشتی بچووکە یان مەسەلەن ڕێگای تونەلبانەوە و شتانەیە بە هەر دەکاتە شەمەندەفەرەکە قیتارەکە تۆ دەبێ ئەو کارتت پێ بێت تۆ گەر ئەو کارتت پێ نەبوو ڕۆشتی دانیشتی کۆنترۆڵ دێ وانیە هەمووانەوە دەزانین کۆنترۆڵ دێ دەڵێ بلیت بکڕە ئەگەر نەیکڕی جەریمە دەبێت هەر جەریمە جەریمە جەریمەت بۆ دەنووسێ بەنی بۆ نمونە با خەڵکیش بزانن لە ئەوروپا ناوی تو ڕەش دەکەن دەتوانین ناوی خۆ بە 2 میلیون دلاری ڕەش بکەیت و بە ده کرۆنیش هەر ڕەش دەبێت بەس هەر هەر نەفسی جەریمەیە هەر نەفسی مخالفەیە. بۆیە زۆر گرنگە کە مەسەلەن هەموو ئەو شتانەی بە قیست دەیهێنی مانگانە پارەکەی بدەیت کرێ خانوو دەبێت بیدەی ئەگەر نا جارێک ئاگادار دەکەنەوە ئەگەر تۆ جاری دووەم کرێ خانووەکە دیسان نەدەی بۆ نمونە جاری سێیەم دەچێتە کرۆنەفودەوە. لە کوردستان خوشە دەین هەیە. بەداخەوە لەبەرئەوەی کە من دەستپێکە هاتمە ئێرە هەندێک شتم بۆ دەرکەوت هەندێک کەسم ناسی کە ینی باسی یەک و دوو دەکەن غیبەت دەکەن دەزانی چی دەڵێ ئەم کورد بێ و ناقەتی ئەم کورد بێ غیبەت ناقەتی ینی دەچنە ماڵی یەکتر غیبەتی یەکتر دەکەن ئەوە هەموو ئەوە هەمووی بوو ئەوە دزڤڕیت لە کاتی دایکمان لەبەر دەرگا تۆفک دەخۆن باس یەکتر ئەکەن ئەم هەمی قوتابیت واینە گەلێک باشە. ئێمەش دەبێ بێینە سوید لێرە جێبەجێی بکەین. نا لە ڕاستیدا پەیوەندیم زۆر نییە بەڵام ڕۆژنامەوانی کورد لە سوید هەیە بە دڵنیایەوە بەڵام هەندێک کەس هەیە کە لە سۆسیال مێدیا ڕۆژنامەوان مەسەلەن چالاکن پەیوەندیم لەگەڵیاندا هەیە. گەلێک باشە خێزان ڤەل بێرێ یان ژی گەل خێزانە یعنی هەڤژینێتە هەر لە ستۆکۆڵم دەبی گەلە گەلە بە شالاژ واین کچن کو ئەز گەلە گەلەک حەج دیوانە وێ دکەم ئەvە جارە دوێ و سیەمێک و دبینین لێ براستی کچ گەلێک کە دیار و بەرچاوە لا ما دیار بکە هیچ بێ منیاسن میوانە پرۆگرامە مەبیتن دناوە سوشیال میدیا یا بەرنیاسە لێ براستیژی کەیفەمەتە بکە ئەم دیوانەوێری نەخوارێ ئەم دراوین مە مێوانە کە قاوەیەکی تشتێکی مێوان فەرموو فەرموو دەتوانین بچین قاوەی بخۆینەوە. کوردستان 24 لێرەیە؟ ئەم دەچین وێرێ. وێرێ. یاڵا بێ. لەگەڵ بم وێرە. زۆر باش. ژیان خوشە. ژیان خۆشە عاشقی ژیانە. ئەف کچانێ من فلسطین حەمەد ji Felestînê ne restoranteka ciwan ya Felestîniye ye. Bi rastî jî ev e ewil care yekem care تۆ دێیتە ئێرە؟ ئەول جارە چمە ڕێستۆرانتێکە فەڵەستینیە. ڕیستۆرانەکەیان بەناوبانگە لە ستۆکهۆڵم و زۆربەی زۆری مشتەریەکانیشیان سویدین. شەلال کوردستانێ تە چ کارت کرد؟ فەقەت کاری پێشکەشکاریم دەکرد. لە ڕادیۆ کارم دەکرد، لە تەلەڤزیۆن کارم دەکرد، لە ڕۆژنامە کارم دەکرد. کیژان بۆ تۆ خۆشتر بوو زیاتر؟ ڕادیۆکە خۆش بوو لەبەرەوەی دادەنیشتی فەقەت قسەت دەکرد جاری وایە پێڵاوەکانیشم دادەکرد ئەوهام دەکرد و قسەم دەکرد. ڕادیۆکە خۆش بوو بەس تەلەڤزیۆنەکە شتێکی کە بوو. ژیان ناب زەحمەتە لە ئەوروپا. ژیانی سوید ئەوروپا زەحمەتە لە ئەوەڵەوە دەستپێک کە هاتوویتەتە ئەو وڵاتە لەبەرەوەی تۆ زمان نازانی تۆ سیستەم نازانی هیچ شتێک نازانی کلتور نازانی کەس ناناسی لێرە. یانی ئەو کەسایەتیەی کە لە وڵاتی خۆت بووی دێیتە ئێرە تۆ لە سفرەوە دەست پێ دەکەی تۆ ئیتر نابێ بڵێ من لەوێ پێشکەشکارێک بووم لێرە بەم هەمان شێوە لێ بخوڕی لێرە تۆ کەسێکی هیچ شتێک نازانی. بۆیە تا فێری زمان دەبی، فێری کلتور دەبی، فێری سیستەم دەبی، دەچیە سەر کار خەڵک دەناسی، خەڵک یانی هاتوچۆ و شت دەکەی لەگەڵ خەڵکدا بەڕاستی کاتی دەوێت. دەبێ زۆر یانی خۆڕاگر بی ئەوە گەرنا زۆر زۆر سەختە لە ئەوەڵەکانیەوە. چەند ساڵە مرۆڤ زەحمەتت بێ؟ تا زمان فێر دەبی دەچی دەخوێنی ئەوانە چوار پێنج ساڵی پێ دەچێت. چوار پێنج ساڵ؟ بەڵێ تازە ئەگەر کەسێ بە ئیقامەوە هاتبێت. چوار پێنج ساڵ بۆ نموونە چوار پێنج ساڵە ش عەمرێ مرۆڤی بچین گەلەکە ئەڤ هەکە تو ڕسمی هاتبی. ئەگەر ڕسمی بە ئیقامەوە هاتبی. ئەگەر ڕسمی هاتبی هەکە تو قەچەغی بی ئەز قوربان هەشت ساڵن 10 ساڵن بەلکی 20 ساڵن. دەبێت چاوەڕێ بکەی هەتا ئیقامە وەردەگری، زۆر کەس تووشی نەخۆشی دەروونی دەبێ، زۆر کەس خۆکوژی دەک یانی خۆی دەکوژێت تەحەمول ناکات لێرە، زۆر کەسیش هەیە بەڕاستی دێت سەرەڕای ئەوەی کە چوار پێنج ساڵ چاوەڕێ دەکات زیاتریش لەوانەیە 10 ساڵی چاوەڕ بکات تا ئیقامەتەکەی وەردەگرێ هیچ ناکات لە شوێنی خۆیەتی. زاراڤی سۆرانی زۆر زاراڤێکی خۆشە. وێنەگیرێ مەی چووە لەسەر جادە پایسکلان. هاتن و چوونە پایسکیلان و جا جا سیگناڵی بۆ لێ هەرێ هۆڕنا بۆ لێ دەن. هۆڕن. گەلێک باشە. ئەم گەلێک سپاس te dikim. زۆر سپاس. Rastî jî keçên wekî te di nava me Kurda de li vêrê caniya me Kurda diyar bikin. Her ji layê sosyal medya an ji layê rojnamevaniyê destxweş bû te. شەهلا کچەکە زیرەکە تو بینەرە کوردستان 24 ی. بەڵێ بە دڵنیایەوە هەندێک هاوکاری من هەیە پێشتر لە زاکوستی بوو ئێستا لە کوردستان 24 کار دەکەن زۆربەی هاوکارەکانی پێشووتری من لەوێ کار دەکەن سڵاو ڕێزم بۆ یانێ ئەوانەی کە سەیری ئەم ڤیدیۆیە دەکەن من هەرچی وێ بنیاسی سڵاو ڕێز گەلە گەلە سپاس بتە سپاس حەقی قهوەیە بدێدات.